Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne pêkûdu ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û zor berêz evro kam rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Cîhad Hesen Bêsivkî, rêveberê Ewqafa Bajêrê Dihûkê. Ane ya Xwedê. Babetê me yê evro ke dê babetekê girêdayî bîtin bi gotara yan em bêjin giringiya gotara roja eynî ve. Giringiya vê gotarê çi daye? Gotara roja eynî yan em bêjin roja xutbe Bi çi de ye? Çawa kartêkirina xwe li xelkî diketin? Xelk wextê berhev dibîtin, çaverê diketin. Çi bête gotin? Evê gotarê çend karîgeriya xwe li ser xelkî diket û çend vêtin gotareka êk layen bîtin ku bête berhevkirin bo yekê ku xelkeke bi giştî agehdarî wez'î bîtin Ka çi çêdibîtin û gotare bi wad'î ve girêdayî bît. Ev pisyare, çendîn pisyarên dî yên wekî vadê digel mamostayê hêne giftûgû kirin, hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyare hewe hebîtin dê hête gengeşekirin. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evrû bo êvara badînan. Zor spas ser sax. Sax bî. Mamostayê min em dê li destpêkê destpêkê îno bêjîn gotara ayînî pêşwext tête berhevkirin, bo wê yekê hemî mamostayên ku bi ser bi rêveberiya ewqafa bajêrê Dihokê ve girêdayî agehdar bin ka dê subahî, nimûne, subahî xutbe ye, ka dê çi hête gotin, dê behsê çi kin, dê çi tiştî bo xelkê diyar kin, çi tişteke ku neyê diyar xelkek pê ve agehdar bîtin, tiştekê wisa heye ku gotareka ê girtî bîtin û ji layenekê ve derkevît. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Destpêkê silavên Xwedê ser te bin û hemî bîneran jî bin ev televizyona Bahdîna sal û spasiya we dikin bo vê derfetê. Zor spas. Hîvî ji Xwedê dixwazin ku bişên vî mawê henê xizmeta xelkê xwe bikin ji bo hindê ka karê me çi tişt e û çend pêzanîneka bideyne xelkî li ser. İnşallah. Heqeten wek pisyara cenabê te kirî pisyareka geleka cihê xwe daye. Yanî dev gelek xelkê me wisa hizir dikin ku ev gotara hinê eva heftiyane tête gotin. Belê. Wek ewqaf ku berpirs e bi van mînberê tenê em mideyne vê. Lê ev çenda hinê wisa nîne. Mamostayê ayînî wextê bîte mamostayê ayînî ilmekî werdigirîtin yê gotarxwendinê ku dibêjinê fenn el xîtabe bizanî dê çawa gotarê pêşkêş ketin û dê çi bêjîtin bo vê xelkê henê. Eva henê çunke ji layê Xwedê ve hatiye danan zikr e. Ya eyyuhellezîne amenû îzâ nûdiye lissalâti min yevmil cum'ati fes'ew îlâ zikrîllah. Ana bîrînana Xwedê ye. Bîrînana Xwedê jî ev mînbera henê dê rabîtin pindek we'z û nesîheta bîrînana Rebbil Alemînî ku ev xelkê amade bûy new'a ma careka dî îmana we bi lif livîte hindek şîreta, meseleyê exlaqiyata, meseleyê eqîdê, meseleyê fiqê, ehkamê wana helalî û heramî bi wana diyar biket ev xelkê amade bûy çi jinik çi zilam. Zor çi. Ana vê gulê bîtin. Ana vê gulê bîtin. Çi bi rêkeka dî bîtin. Gelek cara Dixwaste hindê, yanî dixwaste hindê em wek ewqaf jî gotarê firê dikeyn. Eve jî çi tişt e her bîrînana xetîbî ye. Yanî îhtîmal e bar sivikir neke. Bes em nabêjînê tu îcbarî yen îlla dê wekey. Bo nimûne îhtîmal e cenabê we jî agedar bîtin. Heftiya çûyî me babetekê muwehed çêkir seranserî parêzgeha Dihokê li ser hatinoçûnê. Pêxemet hindî çike rûdanê hatinoçûnê zor bûn di bajarê me de, taybet di Dihokê de. Me gelek ke dibêjin birîndar û kuştî dan. Taban li dîf ke dibêjin hevkarî bû li gel hatinoçûnê peywendî bi me kirî û daxwazê ji me kirî. Me jî ser astê rêveberiya giştî ya ewqafê ku li hemî qeza Me agehdariya we kir ku babetekê wisa hê xwe lê bikene xwedan. Me hindek ayet û hindek belge bi tenê bo bo bîrînan me gotine wana, wek ya diyar ku lijna ilmî ya heye li ewqafê. Ev ê tene pêk ve rêniştîn, ştiyeke bêjin hinda belgêt kurt û me gotê amajê pê biden ji vê gavê ne ku belkî hema re'sen xutbê xirê bikene sera, bes me goya baştir e ji yekê bidene ser. Û çimku ev e werzê biharê ye, xelk dê gelek derkevîtin, dê hatin û çûnê ke çite nav rezê dixwe, çite seyrana. Ev tiştê to sa çêd bin yan te hindê dî carekê meselen tenduristî dê bişte me bo babetekê ser tenduristiyê bêjin filan êşa kulê ra yan telesîma xelkê me harîkar bît em careka dî babetekî bo xelkê firê dikeyne ve yan hindek bîr înanê netewatî ne. Em careka dî bîra xetîbê xwe dîne ve. Taban hindek ji wana camêr em nebêjinê jî dizanin. Lê hindek cara jî heta meselê harîkariyê am yani em bizanîn ku tiştek yani giraniye kete sîkê em bizanîn hindek ceraîm ketine sîkê de em hindek tiştê waqiî dizanîn em bîra wana dîne ve. Heger em negehiştîn babetê tara bo em gelek cara bi nama telefonê bo dibêjîn û ew dizanin. Çiko ew kesê çite ser mînberê wan babeta dizanîtin ekîd ew ê em bibêjînê. Fe gelek gotarbêj keyfa wana gelekê têtin bêjin bo me new'a bar sivikiyek zengînkirinek lê têtin hîn pitir nêzîkî waqi'î ne. Xelkek meselen tête ewqafê dibêjît filan tiştê hey filan tişt nîne. Em va tişta bi rêka wana dibêjîn lê ku gotar îlle bête çêkirin îcbar e ji layê me ve û bo xetîba ev tişte nîne. Xetîb yê azad e. Çi tiştî bêjîtin? Dê sehketa masalihê di wê manteqê. Sehkete ew tiştê ew gulê dibîtin. Lê çarçovekê hey yanî ez dê bêjim çi sansor li ser nînin. Gotarbêjî çi sansor li ser nînin. Îlla dê filan tiştî bêjî. Îlla dê filan tiştî bêjît nexêr, ebeden. Lê hindek tiştan neyêt kirîne îcbarî heqîqeten. Ew jî bo hindê masleheta ama tê de. Wekî duakirina bo pêşmergeyê. Zor çi. Me gotî îcbarî yên te dê dua bo pêşmergehê key. Boçî? Çunke ez berî bi me di bernameyê jî de pêşmergeyekî telefona min kir got Seyda ev e top yê têne me. Mezintirîn yanî sîleh yê me yê bisirmana dua ye. Fevrikê wextê em dua dikein, em xetîb ser mînberê dua dikein û dibêjine xelkekî amîn ne bes tenê xetîb e. Yanî xelkek jî dilê sotî ev e bo wî çê dît ku piştîngî biçê dua bo biket. Wextê dua bo kir biçê tarîkariyê jî bo biket. Ev çarçove çi mamosta? Ev çarçova me hindek rênmayê te in. Em dibêjinê tu yê azad î, lê azadiya te jî ser gotarê hindek sinor te Sinorê te. xwe heye. Belê, hindek rênma ne wek Wezareta Ewqaf ev rûke şwêrê derketîne bo hemî xetîba. Û ev e bi hikmê ev çûne gelek dewleta jî. Yanî bisirmanat erebî. Xeyrî wana. Ev çenda henê li ware jiya heyî. Ji bo hindê ku xelkek bo meremê xwe vê mînberê bi kar neyînîtin. Xetîb jî mirov e, gelek cara êciz dibît. Çê nabe ji tiştekî êciz dibît resen piştê mînberê bi rêka gotarê tola cîranê xwe veketin. Yan mehelê veket, yan bazarê veket, yan her tiştekî veket. Em wê nîşa dideyn, rênmayê me jî çi ne? Ev rûke ajawê neket. Ev rûke tehrîzê neket, teşhîrê neket, ev rûke we neketin ku fitne di xutba wî de çêbît, xelk re bîte ser xwe. Wekî dî ew perê azadî ye, dizanîtin, werzin ka dê çi bêjîtin, ev e meselen Remezan hat, ev e piştîngî şeşik hatin, ev e piştî û heta dûmahiyê. Zor can e. Mamosta, piştî gotar hate xwendin, Hewe çawa agehdarî ser heye ku evên cenabê te gotîn ka evî mamostayê ayînî cade levandiye bi meremeka xelet, ka evî mamostayê ayînî hêriş kiriye ser kesekî yan cîranek yan hevalekê ku tiştekê şexsî wî yê digel heye yan jî evî kesî em bêjîn tiştek kiriye ku hema bû giştî wekî ku me berî vê gavê gotiyê xelet bû. Hewe agehdariyek ser gotara xutbê heye ku ev gotara hatine xwendin û bo mebestên gelek ciwan hatine xwendin û xelkek jê mifadar bû. Ekîd, wekî ewqafê me serperiştê di mizgeftayê de in. Yanî her çar pênc mizgeftek me dikirîne tabiî êkî. Dê çawa agehdar bî çar pêncek tabiî êkî mamoste? Ev e carêke am. Ew wan çar pênc mizgeftê tenê jî. Ev mişrifê henê. Îtîsala li gel wan kesa heyî ev ê di mizgeftê ve. Min nevêt ez we bêjim yanî ku em muraqibetê li axiftina xetê Ne muraqibet, bes zor baş e jî mirov agahdar bîne. Bes wek ewqaf pisyareka cihê xwe de rastî em vê dizanîn kî ji xetîbî çi got û vê em bizanîn û em dizanîn jî. Gelek rêkê tên. Ji wan re ev ew êkê bû ku em gelek îtîmadê deyne ser. Me hindek muwazzafiyet mizgeftê be. Bo nimûne mesela xadim e, muezzin e, micêwir e, xêrxwaz e gelekê dîn e. Ev e tekîdê dikete ser. Xwe ne îlle xutbê xirê bînîtin. Ew tiştê ji çarçovî derket zanî vê xetîbê henê me îhtiramatî çiku xetîb mirov bi xwe ke xetîb ne muqeddes e. Ev tiştê vê muqeddes e. Ev e ez. Ez ne muqeddes im ke ez xetîb bim. Ev ilmê min yê muqeddes e. Her gaveka min zêde gavî ser vê xutbê kir, min bo tiştekê dî bi kar îna, ev e min tecawuz kir. Ve an vê dirkê wê rêkê digehte mişrifî û mişrif em ke dibêjin heta roja paştir ku dibîte şembî û hindek cara heta bi şev. Hemî mewqifê xutba digehte me. Em şên îhtîmale bêjin bi erqam 80 sedê em zanîn kê çi gotiye. Ev e ke ew tişt. Hindek tiştê dî am, xelk bi xwe, me mewaqi'ê te hîn. Mewaqi'êt me yêt ewqafê, yêt me yêt şexsî, çi yêt Facebookê bin, çi evêt henê e-mailêt me bin. Ekîd. Bo me diên. Filan xetîbî ho gote hinê yanî xelk gelek gelek harîkar e digel me de. Ev harîkariya vê xelkê hinê jî digel me de rastî barsivîkiyeka gelek geleka mezin e û ya xweş e. Piştî hingî hindek cara babetê hesas e, yanî em dizanîn wextî bîte temîm em xwe gelek muraqebe lê dikeyn, yanî me muwezifê daireyê teyn. Ez dê wê jî bêjim. Me ev jî teqsîm kirîne ser mizgefta, horî dikin. Yanî ne ke ev ez dê bêjim ev ve casûsiyeke li ser xetîbî ne xêr heqê me em wek ewqaf dê dîvçonê keyn da bişên seyterê ser bikin kê çi got kê çi negotiye. Îhtîmale gelek cara roja xutbe ya boye êkşem me caba heft xetîba firê kirî bo ewqafê. Yan me telefona bo kirî. Me gotiye jî xutbê xwe tescîl ke. Axleba wan a. Eger tu bişî da te balge hebît sibahî meselen êkî ji qesta we gote te an bo çî eve got. Fel li gunda jî muxtar pê mesûl in, harî me dikin bi vê çenda henê gelekî ji wan a seyda yanî başî û xirabiya bo me diînin. We nabêjim jî çi xirabî ne û me bo çî welê kiriye. Wez'e gelek gelekî hesas e. Evrike birayê min, kurê min, birayê te, kurê kesekê dî bi fikrekê, bi axiftinekê heta ji li biwarê fikrî jî veya dînî. Yanî tundrew bibîtin û biçît destê xwe bikete digel destê DAIŞ'ê de û jiyana wî ew mesûl e pê û ez jî mesûl im pê weke ewqaf. Û ev xelkê xerek jî. Lê elhemdulîllah em wextê gazî dikin jî ne em bêjin rojane he yanî isbuane heft xetîba, pênc xetîban de cara, çar xetîban de cara jî çi nînin. Ne meqsed ev e, ev e hemî hejî uqûbê ne. Nexêr. Gelek cara dîv çûne. Were meqsed te vê axiftinê çi bû? Bo çi ev tişte hate gotin? Yanî gelek ji wan wisa nîne. Gelek cara sû'utefahum e êkî ya gotî. Îhtîmal e berîngiyê wî ha jê nebûye. Fe em li vê dekê dibêjîn, em dîvçûnê bi vî şiklê henê lê dikeyn û berdewam û gelek kesanê dijî harîkariya me dikin ji bo hindê ku em bizanîn ev gotare çawa tête gotin. Min nevêt ez gelek dîr kevim ez dê pisyarekê ji cenabê te kem viya we berî vê min gehand ba. Cenabê te gotî me hindek tiştî gotî îcbarî ye vêt mamostayê ayînî bêjît nimûne dua kirin bo pêşmergeyî zor can e mamostayê ayînî hemî dua bikin bo pêşmergeyî û em hemî bêjîn amîn çinkû zorbeya xelkî ev rû ke biserman in û li mizgeftê amade ne. Cenabê te agehdarî ser heye ku hindek mamostayê ayînî Rast e te ya bo birî û gehandî wî gotiye dua bike lê dua naket. Heker biket jî belku dê ev rûke ket, sibahî wekî em kurdî dibêjîn xwe ser re havêjîtin heftiya dahatî. Mamostayê wesa me heye ku dua naket yan jî gelek em mabîne pê ve heta dua bo biket û xelk bêjin amîn. Belê li destpêkê em gelek pê ve westin. Rastî. Mamostayê ayînî. Mamostayê ayînî dua bo pêşmergehî hindek ji wan nedikirin. Sebeb çi bû? Bes digel hindê de dihavişte DAIŞ'ê, fikir diyar dikir bo xelkekî. Bes navê pêşmergehî çawa hizir dikir? Got ev e mesela tehezibê ye. Heta piştingê teb'an mamostayê ayînî îhtîmal e di hemî caniba de şarezayî nîne. Ne yanî Seqafeteka dînî ya li dev ku eve bi kêr mînberê têtin lê ez her dibêjim lazim e et hemî biwara jî de hebîtin. Heta em şayn bêjînê gelek ji wana me hêt êciz kirîn, gelek ji wana me hêt ladan, gelek ji wana me hêt neqil kirîn. Sera hindê ku dua bo pêşmergey neketin. Bo çi jî? Çimku eve çi tişt bû? Yanî gelek cara ez xaseten wextê di şerî de e nabêjime te kullî xutbe, xutba hey dê ji bîr ket. Yanî xutba hey meselen îhtîmal e min a xwandî. Min xutbeka xwandî babetekê ve gelekê bi zehmet e û hizira min a li ser û te hindê dît min got dê dûmahiya xutbê kem an nîvekê de te hindê dît min ji bîr kir. Xwe em jî ne bi wê diyê li serîn yanî îlle te nekir tu dê çî belê em vê jî hindek jiyên hey yanî mirov zanîtin evî hema emden nekir belê yê tenê emden neket û bêjte me me îman bi vî tiştî nîne ev qeziya pêşmerge diketin rastî rastî ew cihê wî ne ser mînber e. Hewa ladana Me yê di ladayn û em xwe jî berpirsîn û ev e neyê di vê gavê ne rastî çunku şerê DAIŞ'ê dirêj bûyî. Zor can e. Mamosta cenabê te em hatîne ve ser babetê berî vê gavê û em bêjîn xwendina gotarê û heta dawiyê. Dibêjin ez çi tişta nabêjim ku ez ê dibêjim û bes ez dibêjim cade dibêjît xelkê me dibêjîtin û belkû gelek cara hat bîte guhê cenabê te jî. Gotara ayînî Gelek cara dibine nediwêt hizbî. Dê bi kesekî hête gotin ev gotar e. Dê. Gotarê bi layenekê siyasî hête gotin û dê methê li layenekê siyasî hête kirin. Merema min vêrî pisyar ew e. Gotara ayînî ew e em bêjîn filan hizb û heta dîmayê yan jî ew e em bêjîne wî kesî ew ê ku xedre lê hatiye kirin, em bêjîne wî kesî ew ê ku keyfxweş, em bêjîne wî kesî ew ê ku tiştek bi serî hatî bête def min dilê wî mirtah bît. Ez bo diyar kem xeddar ew ê henê, ez bo diyar kem çaksaz ew ê henê, ez bo diyar kem baş ew ê henê yan jî eva ku xelk dibijît gotareka hizbî ye, nedweka hizbî ye. Ez çûme filan xutbê her wekî bo min nedweka hizbî pêşkêş kirî. Tiştê hosa heye yan xedre jî têtin em bêjîn bo mamostaya ayînî xedrê lê dikin xelk. Xwedê meseleka hosa îhtîmale hebît meseleka klasîkî bû yanî berê ev çende hebîten. Yanî wekî gelek sansora hizbatî hebû di nav me bi xwe de yanî ev çiza Tu înkar nakey ku tiştê hosa hebû. Berê hebû berê. Nike ev tişte nemaye û nike rastî em hemî gava jî dibêjine gotarbêjê dixwe. Em bêjînê xetîbê me bilayê Kurdistanî bît yê niştîmanî bît ne hizbî bît. Çunku boçî mînber ne milkê çi hizba ye û ne milkê xetîbî bi xwe ye jî. Wekî cenabê te gotî reya xelkî di şareî de xwe xetîb dê çi gehînî ten? Yanî xetîb ev rûke dê behsê hindek hindek mesela ket girêdayî bi dînê wî kesî ve wê têtin. Xetîb ne dê yê te wê dirkê meseleka xwe ya şexsî bêjît, reya xwe bêjî, derbirînê ji hizba xwe ketin, siyasetê bi kar înîtin ne bawer bike, ne mînaseka siyasî ye mînber. Mînber milkê xereka ye, gotarek e. Ya ji xweş wextê Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem bo îrşada dînî ya hatiye bi kar înan, heta ah ev rûke jî bo wê îrşadê ya tête bi kar înan. Her gaveka xetîbî kiren nedweka hizbî ev hizbe çi hizb bît, çi hizbeka îslamî bît yan xeyrî îslamî bîtin, em evê çenda henê baş nabînîn û em dê gazî wê xetîbî keyn û lazima wisa nebîtin. Çunku milkê xirekan e. Lê hindek tişt çawa dibine hizbî çawa hizbî ne. Hinek bo nimûne ev rûke yanî wextê ez di xutba xwe de dua bo pêşmergeyê bikem êk bê ev e hizbatî ye yan dua bo mezinê di xwe bikem. Ev rûke serkirdê di me di welatê me bi şiklekê am. Sewa kane kî bît kî nebîtin. Wextê ez duayê bo dikem ev hene rastî ne hizbî kirine. Bo çku ev e wisa nîşame hatiye dan. Me berî vê gavê jî got dua dua başiyê ye. Ya Rabbî tu berê wana bide çakiyê, Ya Rabbî tu welê bikê vî miletî parêze. Ev dua ye. Seyda ez bi kurtî tiştekî bijime te. Bi Xwedê ez wextê gotarê dixwînim û vê duayê bikem xelk dê zanê tu merama min çi tişt e. Zor çi. Ka mucamele ne eger mucamele bin, xwe şirîn kirin bît, ev tişte bîtin, bar bike çi hizba Xelk şareza bûye ev rû Xas saet xweş. Hizbê desthilat ev tişte nevêt, evêt neyêt îslamî. Eger hizbêt îslamî jî vê çendê bi kar bîne bi Xwedê em jê qebîl nakeyn. Çunku ciz'eke ke bêjin ciz'un la yetecezze. Tu neşî di reya xwe bêjî ka xelkek eve ciz'eke ji nivêjê xwe dibe. Lew du rikaete nivêja nîvro ye jî du rikaetê dî ew ew guhdarî yanî heta êk di xutbê de bi lif livîtin xwe bi tiştekî ve mijîl ket dê xutba xwe betal ket. Heta êk baxivît yê pirax ve bêjtê bi xwe bêdeng ke dê xutba xwe betal ket. Li vê dikê em çi dibêjin xelkê? Îzan ev e dîn e dîn. Ne siyaset e, ne mucamelat e, ne ev tişte ne. Xetîb milkê xirekan e, şiba babekî ye bo mantiqê, tiştekî dînî dê bêjît, qeziyeka ciwan dê şerh ket û dirist. Zor can. Em dê va peywendiya wergirîn mamosta vegerîne ve. Bavê Dilînê digel me êvar baş. Mamosta çawanî baş î? Serçavên min bavê Dilînê kerem ke. Gelek spas mamosta ez xêr hatina mêvanê te hêja dikim xêr bê ser çava. Zor zor supas bavê Dilînê fermo bira. Belê mamosta rastî mamosta çû bi me neyla min jî ya ez vê pisyarê dê dikim ku gotarên me di xutba de ku em me hes nekî ku hîzbiyatî nav de bo çimkî ekî mamosta gote mînber mînbera me xirekan e ne ku ya hîzbiyatî ye. Tenê pisyarekê bavê Dilînê. Rastî em destxweşiya wî dikin serkeftî bî Bavê Dilînê. Bavê Dinê, tu dibînî ku hindek cara yan hindek kesa mînber bi kar îne bo meremeka hizbî yan jî gotar kiriye gotareka hizbî. Xwedê mamosta. Belê bavê Dilînê. Xwedê mamosta rast bê guman tişta sohebî ev berî nûke Xwedê gelek ca yanî ku mînber nav mînberê gotara xwe dibê de yanî axlebe ser hîzbiyatiyê hatiye xwendin yanî wekî meremeka siyasî ya pê hatiye gotin. Bes wekî mamostayê gotin mînber mînbera me xirab e ne cihê siyasî de de çimkî ya dînî ye mamosta. Belê. Zor zor. Em ji dil destxweşiyê li bernameyê te dikin. Zor zor spas bo te bavê dilînî memnûnê te me. Kak Aştî êvar baş. Êvar baş. Ser çavêt min kak Aştî. Berayî silav û rêz bo te û bo mamostayê berêz. Memnûnê cenabê te me fermo kekê min. Ez ser babetê hewe rastî yanî pişmerge ser serê me ne û ser her du çavit me ne me divêt me nevêt em. Ekîd. Ew tiştekî cuda ye me yê cuda kirî şoy çendê em em her behsî dikeyn. Û her wisa mamostayî yanî ez gelek car diçime xutba ez nabînim dît waqe'ê min ket biafin. Yanî min rêz diteyn bo wan mamostayê dayînî. Ji ser tiştekî wisa min yê gelekî gelekî kevin e. Em vê wextê baradoxê Kurdistanê dibînîn. Em dibînîn xelkekê îflasê xelkekê girtî. Yanî tu tu behsî wî vê gavkê bike zurufê alemê. Yanî alemê hemî tiştê xwe yê difiroşin gelek. Erê mamosteyê ayînî tu bo çî behsî vê çendê nakey? Tu bo me behsî berê dikey û sebrê dikêşe û nizanim behsî çi dike tu. Vê gavkê zurufê me yê welê hatî mamosteyê ayînî vê tu behsî dikey tu nûnerê pêxemberî. Yanî heke tu tu neşê bêjî yanî ku ev çi jê derket. Pêxemberî tu kiriye nûnerê xwe. Ekîd. Yanî behs ke xwe bikene yekemî mamosta bêjin ev zorof e bê em çareser kê. Ya wisa bê berdewam bîtin xelkekê yê îflas bît xelk. Zor cane. Hêvîdarî çarekê bo vê çendê bînin. Zor cane kak Aştî ez memnûnê cenabê te me bo çûneka cihê xwe de. Evîn xan êvar baş. Êvara baş e çawan Ser çavê min Evîn Xan kerek e. Belê xêratina mamostayê berêz îşke. Zor zor supas. Rastî me hewelatiyê Herêma Kurdistanê em xwe li çi dirazînîne ne otara ayînî ya mamostayê berêz me ne hîzbê xwe dirazîne me ne me xwe bi xwe razînîne. Bo nimûne otarbêjek me vaek mamostayekî berêz dihête Xutbekî dihtin adî ye ma çi ye belkî medhê serkirdeyekî diketin belkî medhê kesek kesekî dike kesatiya û diyar bî belkî medhê pêşmergê qareman biketin ê me xelkê Kurdistanê lê dirazînîne dê rexnê lê girî adî ye di ayînê jî de medhe bête danan di avê de kirin û serkirdê xwe bîtin û pêşmergê qareman bikin bes taybetî min pirsiyara mamostayê berêz heye. Belê. Hîwadarım her demê. Her demê mamostayê ayînî xwe dibin her ciyekî dîtin. Bila bes dest bixine nav destê bes duayê bikin û xelkî han bidin rojê heynî bes duayekî serkeftina kurdayetî û pêşmerge qareman bidin hîç vatiş adî ye bo mamosta ayînî. Ez sipasî kesek dînim hîç vatî adî ye li karê ayînî de. Zor zor. Hîç adî ye çunku ayînî ayîn ayînekî pîroz e û serkirdê me ji her hem bisilman e Hemî ji hîzbana bisilmanê tê de berin. Lewma ez dibînim adî ye. Zor zor supas bo te Evîn xan. Kak Serkeft êvar baş. Kak Serkeft fermo bira. Êvar baş. Baştir se serê min kerem ke bira. Xêratan Zor zor supas fermo bira. Seberetayê te niza boçî vê gavê hin mamostayê Îtalîstan kê boçî nayê tê teqiban qeyrê nepaqivîtin. Ev milete hemî ev milete her kesekî nav mala xwe hemiya firotî. Aya ew mamostayê ayînî ew boçî vê gavê nahên nabêjin ser van qeyranan. Belê. Durustin bo vê xelkî. Aya Mihemed Kengî vê mînber hête bikarînan bo bo hîzaba desthilatdar badînan. Belê. Ez memnûnî cenabê te me. Lê mixabin hemî gava em dibînin. Yanî Recep Fikrî em hîzbî taxivin û hîzaba desthilatdar li badînan. Memnûnî cenabê te me ev e bo çûna cenabê te piştî bila mamosta. Bijartina ye an ku newêrin paxivin ya vêkê me denê zor spas bike. Memnûnî cenabê te me ez barê me kak Şêrzad gel me. Merhaba birahim. Serçavên min kak Şêrzad. Mala Cihadî. Memnûnê te me. Seyda manê Seyda Razî manê bi behsê her du ke behsê hizbî behsê diyanetê manê ferq nîne. Belê. Ferq nîne navbeyna hizbî û diyanetî de. Kak Şêrzad ferq nîne navbeyna hizbî kirinê û diyanetî de, îslamê de. Her evî mane ma her Kurd her Bisurman mane bila behsî Kurdan Dirist e bes hizb hizb Kurd nîne yanî hizb tiştekî cuda ye Kurd gelek hizbê tê de yanî merema te ferq nîne heker behsê hizbî biket yan jî behsê diyanetê û îslamê û ayînê îslamê biket belku êkê li wêrê ne hizbekê ve girêda we ya ne mamosta yanî ser çi hizba beyne ka bira çi wêrê. Ew ji her Bisurman e bila eger ku xwe ser wê xutbê wê ez niyê. Kak Şêrzad memnûnê cenabê te me ez nizanim bes ez gel nînim heqîqet ku ebed gotara ayînî bi hizbî ve bête girêdan bo yekê Kak Şêrzad ez û cenabê te wêdî wêdî belku xelkek me hebîtin heş hizba naket xelkek me hebîtin evrûke bi hizba ve girêdayî nîne vêtin biçîte wêrê gotarekê bixwînît gotareka îlahî bît tiştekê jê fêhm biket jê bizanî tiştek bît ku guh lê nebûyî Dilê wî pê mirtah bibî. Ne methêt hizbekê bête kirin, çiya min bî, çiyayê dî bî, yan methêt min bêne kirin û heta dî maye. Xelkê wisa jî me ye hey kak Şêrzad. Mamosta, babê Dilînê destxweşî hebûn bo cenabê te û bo mamostayên ayînî bi giştî. Bes kak Aştî dibêjîtin, mamostayên me yên ayînî li dîf waqi'ê vê gavê naçin, li dîf wextê kevin diçin. Bes ez ê bo cenabê te tiştekê dî îzafeyekê deme ser. Bêje min, boçî em kevin nakeyne nimûne bo vî wextî? Boçî mamostayê me yê ayînî? Madem mamostayê ayînî ew li ser mînberê ya bi hezara xelk rûniştiye û guhdar e wisa, boçî berê bi vê ve nahête girêdan ya vê gavê? Aya me hind delîl û balge nînin ku heta pê ve bête girêdan? Yan mamostayê ayînî hind melevanî tê de nîne ku bi waqiekî wekî ev rûke çi xelk nav mala xwe firoşît yan xelk nav mala nî bikirît? Carê mesela kevin û niyatî, mesela dînî kevin nabîtin. Dîn, ew dîn ew ê hingî bû mehatî û dêmînîtin heta Bes roja tiştê wî qiyametê. wextî bikete nimûne bû vê Taban gavê. û çi destkarî jî tê de nayête kirin. Înna nehnu nezzelna zikra we înna lehu lehafizûn. Lê wekî cenabê te gotî belê wela em gelîn. Hindek cara xemsarî ji me ye. Ez bişim waqi'î ve girê de. Belê belê sohbet eve ye yani. Eve ye taban dê dişim derso dirusa jê bîn me derê. Ev îhtîmal e lawaziya heyî gelek cara. Ema ke bêjin tiştê nî xelkek bêjit her behsê filan sehabî û boçî behsê filan yê dî û yê dî nehate kirin. Hindek tişt dîn heye yani hindek tişt bo me hatiye diyar kirin û eve me îmana bi vê çendê heyî û em neşên înkara vê sohbetê bikeyn û heke me ev dîne negot ba dîn hema hemî yê wî wextî ye. Yê berî 1400 û hinda sala ye, ema heke ez vê gavê bêjim vê gavê çi tişt dîn nîne. Evê hatiye xwarê. Îlle ez pê bînim heke çi tişt nehatiye xwarê di vê gavê de. Dê bi dî findek Bes tiştê pêk dînî çi. vegirêdane ku hey ku xelkê amadebûyî mirtah bibî. Sihet xweş. Ders û dirûsa bi zanim dê çawa bêjim, ev rûke vî waqe ehenê bigehînim bo xelkî, eve tiştekî gelek gelekê can e û hemî gava wellahî şîreta me jî eve ye. Yanî ez xelkê me ne xelkê sade ye, ne yê berê ye. Ne berê hema dê tiştekî bêjî dê hemî ke nekirî. Ev rike bi dîtina vê xelkî, vê înterneta henê, vê dinya kiriye ewleme, çavêt wan a jêr vebûyîn, mihtacî hindê ne ku tu li gel eqlê wan a baxvî, bi ilmî biçê, bi eqlî biçê, bi van tişta biçê da pê ve girêdayî. Hema ku tu bêjî bêt pirên te xwarê û çi tiştê tu bêjî bêjî bila dê tatbîq kem ne. Lazim e tu hikmetê jî bo bêjî, tu zerara jî bo bêjî, fayda bo bêjî û heriş Her ji behskirina nivêjê heta heta her tiştekî hebîtin dînî de divê te wisa henê bête kirinê. Evîn Xan dibêjîtin ek ji peywendîkera û dibêjîtin xelkê me jî ji çi tiştî razî nîne. Wekî em gelek cara dibêjîn filan kes boye dîpişkê ser komtilkî xwe nêzîke dê bi te vedin. Yanî dibêjin xelkê me welê hatiye bi çi razî nîne. Hema ne bi xwe razî ye û ne bi malay razî ye û ne bi mamostayê razî ye û ne bi nûjdarî û ne bi çi tiştekî razî ne. Tu dibînî ku xelkê razî ne ve gazinde ne Yan jî cenabê te wekî berî vê gavê gotî xeletî ji me ye jî em jî mirovî ne, em jî xeletî. Yanî keş me nîne yê kamil bît îlla Xwedê nebîtin. Lê bi sora am me yanî hinde xeletî ji xeletî ya ferq e. Aya xetîbê me derheqê şolê xwe de kî teqîma vî xetîbî diketin? Xwe ne xelkekê ser şer'iyê diketin. Yanî mirovê zana nedikin ka bêjin babo xutba vî dê teqîm kin. Ew neşêt evê saet Çarêkeke bi ser xutbê ve çû ji nî birîn te xwarê û hizra wî ya li mal û hizra wî ya li zadê û li sefrê û dê derkevî tu ji nî bêjî tu lavê xetîbî çi Yê xwe li hîviya hindê girtî nivêja xwe bike tu biçî. Biçî tu zîka eger ne evê ê evê têtin teqîma xetîbê diket heqeten mirovekê yanî ya zana û jêr e. Da biçê teqîma vî mirovê henê biket vî xetîbê henê biketin. Lê wek nerazîbûn ez bijime te ev rê ket nav welatiyên me de Bi hikmê vê qeyranê henê, bi hikma vê texîra rewatiba, new'a ma nefsiyen xelkiyê têk çû, bi Xwedê îhbatiya çêbû, bi Xwedê bo xelkî gelekê nexweş e. Em mamostayê te anî dewrê xwe li vêrê dibînin tehemilê û sebrê. Yanî em em vê çendê bi kar dînin. Heke xelk erê bi Xwedê welê hatî. Çimku ez gelek cara dibînim miroveke li Facebookê de tesîrê wî ête xwarê û bi komenta xelk dê xebera bîşt îhtîmale kes nizanî cî kî şike. Pa çawa ez hikmî li ser dem? Ma ne guneh e? Ma ne eve eve roja qiyamete ez mesûl im bi axaftina xwe? Yanî fe ragihandin jî bi nefsa fe em gelek cara sohbeta tekîd nakin. Hema îl dîwanekê bêjî din filan mala wisa îhtîmala xirdê bêjin erê bi Xwedê malê me yê welê hatîn. Malê me yê may ne bi dîv hizba ve, malê me yê may ne bi dîv yanî gelek cara hikmê êkî dê dene ser xireka. Boçî ev ji çi tiştî derket? Ev ji wê nexweşiya em vê gavê tê de, şerê DAIŞ e, yanî tirsa xelkekî ye, her yekê ji cegera wî ku di şerî de nehatina van rewatiba ku vê qeyrana peyda bûyî, îhtîmal ev e new'a ma reşbîniya li ber xelkekî çêbûyî lê dibêjime xelkî guneh e mirov manzara reş hema sehkete hemî tişta roja qiyametê dê gunehkar hebe Zor can. bît sere de. Mamostayê min, di ayînê pîrozê Îslamê de hatiye ku mamostayê ayînî piştevaniya hikûmetê biket welatî berdet yan piştevaniya welatî biket hikûmetê berdet her êkê ser hisêba êdî lê em dê piştî rîklamê bersiva vê çendê deyn. Digel me bin bîneran em digel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegeraniye vebû temamiya bernameyê. Mamosta, me berî navberê behsê wê çendî kir ka di ayînê pîrozê Îslamê de hatiye ku mamostayê ayînî piştevaniya layenekî biket yê dî berdet çi ya hikûmetekê biket welatî berdet yan ya welatî biket hikûmetekê berdet. Tiştekî hosta heye yan ne yan jî bêtin bê ferq û cudahî bît reşî reş bibînît spî spî bibînît heker ser hisêba kê bît. Belê. Heqeten wek ayeta Quranê, Quranê bêjin ku ev e xetîbê me vê dixwînin. Bêjin ve atî'ullah ve atî'ur rasûle ve ulîl emrî mînkum. Ev e bo bo me xireka ye. Em piştî guhdariya Xwedê û pêxemberî em guhdariya mezinê xwe jî bikin. Yanî em welê nekin mezinê xwe welê bikin li ber xelkê reş bibin. Heke xwe xeletî jî li dev hebin hindek. Heke xwe hinde xeletî jî li dev hebin bo em weqeî dibînîn da Evrîke wekî Iraqê ku emîn cizeke ku Sûriye ku bi rexme ve hudûd e ku Evrîke Yemen e Lîbya e bi navê Bihara Erebî çi bi serê xelkî hat û çawa malê wan eve Xwedê Teala dizanî eve dê çê bît lew ev çenda henê got. Lê em dibêjin hikmet û mezinêt me kî ne? Heke ev vê gavê hinda mezinêt me li vêrê hindek ereba ne, xutbêt me wekî berê xira em da bi xedare xutba xwînîn û em hemî da di mamostayêt şoreşê bîn wekî ça mamostayêt ayînî şoreş kirîne û gelek zorbey şoreşa li ser destê wan a bîye. Lê wextê ew hikmet e ew bît ewa me xwîn bo rêtî, ev ew hikmet e ew bît ewa me bi dengêt xwe derê xistî, em lazim e îhtîrama dengêt xelkî bigirîn Wek mamostayê ayînî, wek vê xwîna van şehîda bigirîn. Lê çawa îhtîmala Seydayê bêjît ev e, medhê berpirsa diket û van tişta. Ez dibêjim jî. Îhtîmala ez gelek ji nêzîk dizanim jî. Ku ji berpirsê me sultaş gele geleka bilind, îhtîmala ew Quran û ew nivêj û ew pisyarêt ew ku nêzîk hevalêt me dibêjne wana û îstîşare, îhtîmala em wê hizirê nekeyn. Û gelek cara jî bêjin me nevêtin da xelkek nezan ev e bo melaqiya û micamela û van tiştane dikin wekî gelek serkirdêt welatêt erebî dikin û bo wekî Sedam Hisên nimûnayî ku heta îdam jî kirî Quran dile pêda bû. Yani ev ev çenda hene. Em van serkirda bisilman dizanî ke ez behsê Sulta Ulya dikim. Pêtiviya em digel de harîkan bo çi ku rêzê li hemî edyana digirin. Û û û dewlet jî wisa tê te kirin. Yani wexta vê siltekê li ser hebîtin. Lewma jî yeke dibê sehke îslametiyê got hedîsê sehîh da Ibn Abbas Xwedê jê razî bîtin. Bîşteke xwe xeletiyek jî li dev berpirsî hebîtin, mezanê te hebîtin. Çênabîtin ji bin ewa wî derkevî. Bi ziddê wî şolkey ke fîtne çêbît xwîn bête rêtin. Lê em ê dibêjin eger eva hinê tesîr kir bo dînî, Hemiya min bera dîtî û me xireka ya çi gotî. Û em axiftina pêxemberî jî dibêjin sallallahu aleyhi ve sellem bêjin la ta'ate li mexluqin fî ma'siyetil xaliq. Guhdariya çi mexluqa nakeyin eger hat û guneh bîtin beramberî Rebbil alemînê. Û em zanî dergehê mizgeftê me nehatîne girtin ew perê. Lê ev wez'ê vê gavê gelek dest bêjin mamostayê ayînî wekî îhtîmale deka telefon jî kirî boçî xwe li vê qeyranê nakete xwedan. Belê. Yanî aya ev qeyrana henê xwe ne bi destê malay ye, belê bi xwedê bi ew perê rehmetê û hemî xutba jî em ê dibêjîn yê kirêdar hebe bira kirêt wî erzan ket. Berî berî van qeraratê di encûmene mihafizê û yê di parêzgeha Dihokê jî. Yê feqîr bila destê wî bête girtin. Yê zengîn evrûke derfeteka mezin e xelk harîkariyê li gel biket. Evrûkeyê deyn li êkî bîn bila bo pêlît, bo efî ket. Ço mezintirîn xêr di vê gavê de Yê kerbekê ser êkî raketin, Xwedê di roja qiyametê kerbekî ser wî raket. Xêrtirînî mirova ew e, ew ê menfîetê digehînte xelkî. Hemî gava peyama xetîbî ev e, lê peyama xetîbî ev e pişêtin gazê evrûke li ser mistewayê alemê bilind ket. Xetîb di çi behsê vê ketin? Evrûke em dizanîn hindek fakterê tenê sebebê vê qeyranê îhtîmale destê ne min û te de serkirde jî neşên. Em diheyne ser wê em bêjîn însafa ku mamostayê ayîn ket dava her du peywendiya wergirin paşî. Kak Ebdula êvar baş. Êvar baş tu nexweş çawanî baş. Ser çavên min kak Ebdula fermo bira. Belê bi xêr mamosta jî dike. Zor supas fermo bira. Belê min zêreyek pirsiyar te heye. Kerem ke. Belê sebaret bi tewerê Tu mamosteyê ayînî ta çi rade şêne ku em ê bigihîne hikûmeta herêmê ku edaletê bi kar bînin? Çunke em zanîn edalet stîna îslametî ye ku mileta xwe zivirin jiyana xelkê ya xweş ke. Zor zor supas bo te kak Ebdula babê rêberî digel me. Babê rêberiyê var baş. Babê rêberî kerem ke ez gel te me. Alo Seyda çawanî? Êvar baş. Zor supas baştir kerem ke Seyda. Silav bo te û bo Seyda Cihat. Zor gelek pêşnehîge canin û ez zor sipasiya wî dikem. Memnûnî te me. Babetê ewe Seyda sergotara roja eynî. Belê. Roja eynî ew xwe rojeka îslametiyê ye, rojeka Wekî îslametiyê gotî eyda feqîra ye û heca miskîna ye. Belê. Ev ev roje geleka muhîm e li ser îslametiyê. Bes ema hindek babet, hindek seyda îhtiram bo hemî seyda, hindek seydayê teyên wextê çina ser mînberê dê behsê siyasetê ket an dê behsê behsekê wesa ketin ku ji babetê xutbê derkevîtin. Dema wekî Seyday gotî rast e îslametî yanî di wextê pêxemberî de sala Xwedê ser bin îmamê wî xelîfê wî xutbe dixwendin bo umeta îslametiyê ya wî wextî. Belê. Wê gavkê jî em jî her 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 ew umetî ji umeta Muhemedî. Belê. Em înkarê nakin ku ew umeta Muhemedî nîn. Îslametî hemî umeta Muhemedî ye. Wextê îmamê me ser mînberê Axiftinekê bê jî din behsê behsê miletî diketin an behsê îslametiyê diketin. Hindek kene curmê siyasî. Ev ne curmekê siyasî wekî ez tê dikem ne curmekê siyasî ye. Wekî mîsalekê bi te bînim. Emerê kurê Ebdulezîz jî wextê bûye xelîfe. Belê. 11 heyva yanî çend welatê ecnebî çend welatê ew ê îtiraf dikir û ew ê dikir û du ew bû kirin. Yanî dua ne tiştekê ew ye ku bije ev siyaseta ew duayekê Zor can e, em jî gel hindê nin belê dua bo miletî bête kirin û bo serkeftina hindek hêzên nav miletî de zor can e. Alemîn bêjîtin ku hêzxof dua bixefilînin. Zor can e. Ku dibêjin sefera xwe bi duayê here. Memnûnê te me babê rêberî zor zor spas. Demê min yê çît û birader serhêlê ne babê rêberî lêborînê ji te dixwazim. Kak piştîwanî dîmahîk peywendî dê wergirîn. Babê rêberî lêborînê ji te dixwazim demê me yê çît birader serhêlê ne. Piştîwan nema zor zor supas ew dîmahîk peywendî bû. Kak Ebdulay gotî, Mamostayên ayînî çend şîya ne, hikûmetê hişyar kin bo yekê adil bin. Ez di îzafeyekê de me vêrê. Berî du heftiya bû, du xutba bû, mamostayên ayînî bajêrê Dihokê jî digel bûn. Hemî digel cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û cêgirê wî kom bûn. Bo yekê bêjne xelkî, bêjne texa giştî, misilmana û hemî mirova. Harîkar bin gel hikûmetê bo yekê ku ev wez'e em tê perîn û hemî pêk ve bigehîne cihekê aram. Vê gavê tiştekê dî çêbû, belku hikûmetê, ez dê vê îzafe kim, hindek biryar hatine dan, belku gelek dijî mesalihê xelkî bin. Heqîqet. Kabrayekî evrûke berî nûke 10,000 dabin bo filan serpêçiyê, evrûke du cara hindê bidet û berîka xalî. Kabrayekî evrûke biçî turumbêlekê jimare ket, berî nûke kûjmekê parey jimaret kir, evrûke du cara û yan car û nîva hind û zêdetir ew kûjme çû ser. Mamostayê ayînî dê di vêrê de çi bêjne xelkî? Dê bêjne xelkî hikûmeta dirist e guhê xwe bidenê yan jî dê bêjne hikûmetê hêdî hêdî eva biryara bide wextê te berîka xelkî tijî kir paşê eva biryara bide. Belê, heqeten siyareka cihê xwe de bû. Her wê kombûnê ez bi xwe li wê dirkê bûm. Gelek xelet tê gihiştin. Yanî hizir kir ev e hatiye vê dirkê ku di em methêt hikmetê bikin. Lê ev çenda hinê çi bû guhdarîkirin bû bo me ev tiştê di me gotînê. Me re'ya şare'î gihandê ka xelk çi dibêje, çi azar da û çawa da. Yanî yek ji wan axiftinê ke dibêjin cenabê serokê hikûmetê ya li bîra min. Me ev pisyare jî kir ku aya xelkek hizir diket parê hey naden. Ewî got heger şahê Îranê kesê gelekê zengîn bû, wextê înqîlab ser hatiye kirin. Çû nemay. Ew pare xir hêlay mane heke zanîba dawî parey xirê dete xelkî. Wa got, got eger me pare heba ma kîş vê rojê tengavtir em bideynê. Lê got eger ew pisyare te vê gavê kirî, kel ser xelkî giran kirî. Me gotê bo çi zerîbe ew berî hingî we lê nedikirin. Gotî ji ber hikmeta Iraqê bû. Me digot ev tişte bo vê xelkî bimînît. Lê nûkeş lepê di me derket. Û em dibînîn dê vê çenda hinê te kirin. Fe ev egerê dibûyne yanî peyda bûn sebebê hindê ku qeyran çê bibîtin. Heqeten wextê tu ji wî bizanî ferqiya xwe hey. Ku ev rûke naftil alemê. Welê hat hate xwarê siyaseta duwelî ye. Yanî Siûdî ya gaza xwe difiroşît û rojane çend bermîla tavête di sahê de pêxeme çi da bişkênî di sîka hindek ji ber hindek dewlete. Du, ez hez kem vê bêjim. Du, yanî şerê DAIŞ her dewleteka hebît wextê şer tê te kirin. Sê, Iraqê wextê me viya xwe ji Iraqê vekeyn. Ka çawa me berê xwe jê vekir em çûne çiya ra û me çend em çûne çelê û deştanê û em 88 û me enfal bi serê me de hatin xilas wextê wextê qewmekî divêtin gehte hedefa xwe ji bin ji bin hindeka derkevî Me eve zehiye. hemî gotin. Aha me eve hemî gotin ez dê wê bêjim ya xe boçî gotarbêj aya ev gotarbêje jî ma ne ev şexse ye. Zor cane Yani belê. çawa ev şexse ye? Ev gotarbêje li dev min ratibî werdigirin. Ratibê xirat hatîne kêm kirin. Ev rûke ev gotarbêje neşê çolê dî jî biket. Yani yê pîvê wê ratibî ve bû. Çunku pênc nivêja yê bi cam'ê ve, yê bi ser mixberê, yê li taziyê, yê li yani bi van tiştê tenê ve. Fe gelek hizir ken. Lê ev gotarbêje henê lazim e bes em axiftinekê dibêjinê. Em bêjinê bi hikmet. Id'u ila sebîlî rabbike bil hikme. Wextê wî ji serkirdatiyê zanî zirof çi ne û û xilas tehemile vê tem harîkariyê ku dibikeyn eve dê ête gotin. Eve tiştekê normal e. Lê eva te gotî girankirina xelkî. Seyda eve tesîre bo min jî. Yani ihtimala xwe tesîre min jî. Sed ji sedê tesîre bû te ke bû te nebît bû birayê te bû mala te bû mir ama ez kî me ma ez gelekî biyanî me li te. Merema min pê ew e. Madem me berî çend roja gote xelkî harîkar bin eve hikûmeta me ye me dengê xwe yê dayê emîn hikûmeta xwe birêve beyn em kurdîn ne erebek e û ne biyanî ye û heta dîmayê. Manê me gotî vêt em reşî reş bibînîn spî spî bibînîn. Wextê ev rûke ez bînim ew hikûmeta min duhî behsê wê kirî ku em vêt harîkar bîn ya me ye û xîlaf jî tê danîne ser ser û ser çava. Vêt ez ev rûke ew jî bim bêjime hikûmetê ka were duhî min ê gotiye xelkî guhê xwe bidene te. Axir ez dê ev rûke çawa çime ser mînberê bêjime xelkî wela hikûmetê ev tişte dirist ê kirî. Yanî vêtin muberrirek hebî. Tab'an muberrir çi tişt e? Biryareka xelet e ev rûke. Bo min ez we bêjim. Min negotiye carê xelet e. Te got. Misal e. Belê belê. Na natirsim jî. Yani xel wextê xeltek bêjî. Bes wekî mamostayekî ayînî wekî vî zirûfî de ez wek mamostayekî ayînî wek rêveberê ewqafê. Ev zerîba hinda mezin kete ser çiko feqîr û jar in evê te nevêt îcazê evêt xiramat yan îhtîmale hêciz e yê bi lezê çite dewamê pare nînin wextê xiramat ketine serêk porê min dirist nayê dan ez dê çawa di qat dem eva hiniya xelet e tebîî ya xelet e lê aye ez dê sibahî li ser mînberê bêjim xelet e nexêr ev ez dê bîte cihê fîtne pa çi ye ma xwe evê tê te di xutbê de eve biryareke çawa hat gelek xetîb dê bêjine min ez dê resem bêjime wezareta xwe îhtîmal evê li wezareta min yê destê wî digehtiyan eve mekteba tenfîzî heye em dê bêjîne wana dê di rêkê re gehînin yanî eve heke bêjîn dengê dengê mamosteyê di ayînî dibî lê ez bibînim piştî çendekê vê wextê bo min hate diyarkirin ku cizekê vê qeyranê Evrokeş hindê ye dê dê pê ête çare kirin. Ez ê digel da sada sed dibêjim biryareka dirist e. Lê ez evadî ne şola min e rastî. Bes ez wek berîka xwe bêjim dibêjim tesîr e û ew ne di vî zirofî de lê wek eqlekê mastir hikûmet bêjte min û ez bizanim ev e biryareke dê cizekî wê gavê dê bêjin sem'en we ta'e. Zor can em hemî wê gavê dê bêjin. Mamosta em dihîne ser Babetê biradera gelek pisyar kirin û ez barê me cenabê te jî zanîtin zorbeya we wekî êk bûn. Her çende me hez kir tiştê cuda cuda heba. Em dihîne ser piştî nivêjê yan piştî gotara xutbê. Hewe çi agehdarî li ser mizgeftê heye bi xwe. Çimku tête gotin hindek kes di mizgefta de têne perwerdekirin perwerdeyeka tund rew. Dibêjin Di paşerojê de yan heta di nava malê jî de ev kese bûne cihê diltengiyê, bûne cihê hindê ku deyk û bavê di bisirman ev rûkelê dilteng bûyne. Hindek kesa ev mirove, ev gence, ev murahiqe hosa perwerde kirîne. Hewa agehdarî ser heye ev tişte di mizgefta de tête kirin yan hîn jê di berî ye. Elhemdulîlah wek bajêrê Duhokê Me biryarê xwe di ewqafê sed sedê cêbecê kirîn. Bo nimûne ders gotin di mizgeftê de nîne. Îlle, îlle bi rezamendiya ewqafê nebît û ew kesê îmam û xetîb nebîtin. Û em bizanîn ew e dê çi bêjîtin û ew telebê li dev jî navêtî bo me bên. Da em bizanîn ev e kî ne da seyterê ser xelkî bikin. Lê ez bo hemî dayik û baba dibêjim bi rêka Kenalê hebe. Hege kesekê wisa hebît mizgeftekê de, eger nebêjte me ew kese gunehkar e. Hege ez wî kesî nerawestînim ez jê gunehkar im. Iş iş vê fikra henê. Çunku ê Taybet zorofekê wekî vê gavê de. Taban min behsê vê gavê ye. Çunku ev gropêt gropêt îrhabî yê tundrew hemîş rehmê vê tundrewiyê derdikevin. Xirş rehmê wê derdikevin. Çi evrêke Qaîde bît, çi Daiş bît, çi Boko Heram bît, çi Hereka Şeba bît. Îsa yanî xeyrî wan e xireka bît. Ku ev e bo çi me ev nave gotin? Ev e ew êt îrhab in. Ev e ew in ev êt muxalifî dînî. Muxalifî îslamê temamen sed der sedê bo. Çunku fikreka xwînrij e. Fikreke bi kir dînî îslametiyê nayêt. Îslam, wema erselnake îlla rehmeten lil alemîn, dîn selam e, tesamih e, pêkvejiyan e, ê ku du qebîlkirin e. Jiyana te xweş bêt, Rabbena atîna fî dunya hesene, ne tu daya tu xwe bikujî, ne tu daya tu biçî bimirî, ne xêr yê tu yê dayî de tu bijî heta ew qedera Xwedê bo te nivêsey. Lew cerîma kuştinê jiyan tu mezin kiriye. Belê ez bêjim wextekî de ev çende me gele dîvçûn lê kir, lê nuke Ez şûn bi meta singekê berfireh ve ev tiştê tenê yê tund rewiyê di vê dihokê de naête gotin, dîv pê zanîn û ew hemî quweta me serif kirî. Lê ege yek hebî jî nebêjte me ew kes henê gunehkar e. Zor can e. Mamosta, dayê min berev dîmahîkê ve çû heker cenabê te peyveka dîmahîkê hebî şeyî kerem key. Wellahî peyva min a dîmahîkê ez bêjim tiştekê tebîî ye mamostayê ayînî hizbî bît ser bi çi hizba ve bît lê di mînberê de ser wî wextê mînberê naçibît hîç rengekê hizbatî bi kar bînîtin. Eke wekî dî ye hurr e li gel çi desal lê ez hêj baştirê jî dibînim hema bi ser çiya jî ve nebîtin. Pêxemer da xelkek ewî dî yanî ev e kef reya min. Ya duê jî ez careka dî dê tekîdê li ser hindêke me ve ku bi rêka gota yanî qelatê heve xetîbêt me pitir handana xelkî bikin bo hêwirkirina wez'î, tehemilê, sebrê, harîkariyê de em bişên ev wez'e hene çimku heta bi ser dewletê di mezin ve hatiye evrêke me got lê bo heta Rûsê jî 5 sedê iş iş hindek heke bêjin dahat û ratib û tiştê di xwe yê di eskerî kêm kiribû ha heye dê zirûf bi ser wan jî dihat û bi ser gelek dewletê erebî jî dihat ev e bi ser me jî dihat bila em çaveke reş Ne bere Xwedê ne hikmeta xwe gotara ayînî jî bila wisa sehkeynê mamostayê ayînî yê îslahê ye ege xwe neqdê bêjî cîya avaker. Eger bîtin def me tiştekê normal e, lê nebîte teşhîr û handan û fewza û Xwedê Teala înşallah wel me biket me hejî vê gotara henê bimînit û gotar gotarbêjêd me jî her wisan. Mamosta zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştêvî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka Ebrûke ya bernamê heweya rojane êvara Badînan. Hîvî dikem em şiyabên pîjek xizmeta heweyên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.